Ji bo ku em bertek û nerazîbûnên jinan li dijî xirabkirina gorên şehîdan guhdar bikin, em berê xwe bidin Kobanê û nûçegihana me Hêvîdar Heranî li gel me be. Hêvîdar dem baş, çeteyên dewleta Tirk a dagirker li Minbicê destdirêjî li gorên şehîda kiribûn û gorên wan xirab kiribûn. Beriya niha jî li bajarên dagirkirî mîna Serêkaniyê û Efrînê heman kiryar hatine meşandin. Nerazîbûnên gelan û bi taybetî jî jinan li dijî xirabkirina gorên şehîdan li herêmê zêde dibin, bi taybetî dayikên şehîdan got, Em bêjin goristanên şehîdan ji bona wan cihê herî qutsal in, bertek û nerazîbûnên xwe nîşan didin. Jinên bajarê Kobanê helwesta wan li dijî van kiryaran bi çi awayî ye, em ji guhdar bikin. Belê dema te jî xweş bê Mizgîn ji xwe di sala 2016 de dema ku çeteyên DAIŞ çeteyên herî hov berê xwe dan bajarê Minbicê demekî dirêj li wir man perdeya reş xistin nava bajar. Hêzên Sûriya Demokratîk şervanên Qesedê her wiha şervanên YPJ'ê derdora sê mehan berxwedaniyekî pêhemba li wê derê dan meşandin. Çeteyên DAIŞ'ê yê ku li qadên Minbicê komkujiyên herî Xeter li pêş çavê alemê pêk dianî û hişt ku her kesek ew tirs bikeve nava dilê wê. Lê bi sayê şervanên YPJ'ê ku bi sedan hevalên jin li wê derê şehîd bûn, şervanên Qesedê her wiha berxwedanî dan meşandin. Piştî wê, piştî rizgarkirinê bi salan aşitî û aramiyekê pir mezin li bajarê Minbicê hatibû çêkirin. Bi êrîşên dagirkeriya Tirk û çeteyên wê taybet li ser bajarê Minbicê yekser Destê xwe dan ser dizî, talanî her wiha dizîna her tiştî xelkê, mal û milkên xelkê wekî her kiryarên li Girê Spî û Serê Kanî û Efrînê tê pêk anîn di roja îro de li Minbicê. Ne tenê ew, êşa herî mezin, bûyera herî bi êş ew e ku destê xwe avîtin goristanên pîroz yên şehîdan, şehîdên ku Çeteyên herî xeter xelas kirin, cîhanek tevahî ji xeteriyê û metirsiyê xelas kirin. Îro jî dagirkeriya Tirk çeteyê hane ku li cem xwe perwerde kirine. Ev karên hane ku dervayî exlaqî di derheqê goristanê de pêk hatî niha li wê derê tê meşandin. Piştî ku ketin bajarê Minbicê bi gorî agahiyê ku ji me re hatî bi du rojan ev kiryar di derheqê goristanê de pêk anîn. Piştî tevî metirsiyên ser xelkê dîsa jî xelk çûbû ser goristanên şehîdan û dîmenê ku hatî parvekirin rastî jî dîmenekî pir bi êş bû. Hîşt ku her dayîkeke şehîdan, hîşt ku her dayîkeke welatparêz bi wê êşegê bihise, nerazîbûnekî mezin hate pêşkêşkirin. Hin alî daxuyaniyan de, hin alî nêrînan de, hin aliyê nerazîbûna de ku Ev bûyerê hane bêexlaqî derheqê gelê me de, derheqê şehîdê me de têne kirin. Niha ji bo ku hîn bêhtir yek ji dayikên şehîdan em nêrînê wê bigirin, taybet kurê wê jî, şervanê wê jî li berxwedana Minbicê berxweda û li wê derê şehîd bû. Niha dayikeke Kobanî ya Saziya Malbatê Şehîdan bi me re ye. Tu bi xêr hatî Yadê, em te nas bikin destpêkê. Xêra Xwedê li te be. Nêvî min Emîne Yasîn e. Ez diya Şehîd Çiya me. Xwişka Şehîd Brahîm im. Ez xwişka gerîla me. Ser çavan Yadê. Yadê wextê te û dîmena dît goristanên zarokên we, tevahî zarokên we ne. Çi hest, çi çi êşek te jiyan kir? Dijmin dijminekî qirêş e. Ti carî li kesî rehmê nake. Ema dijmin ûsûletiya dijminatî dîsa heye. Ti kîtabê de ya zî nekirî ku însan herê basxûnê bi saziya de, sazî şehîda de, sûretê şehîdê me werqasa ked û êmek ku werga pînê xwe tê de lêxê û têkê bin pêlava xwe Ti şerîatê bi ci nabe. Em vî dijminî şermezar dikin. Ew hemû şehîdê li wê derê û ew sûretana gişkî zarokê me bûn. Wana gişkî canê xwe kire sîper û mertal ji bo jiyaniya keseyata însanetiyê. Başqa tiştek tune bû. Û em wî dijminî şermezar dikin ku wî Basxûn da şehîdliga me yê wê derê a zarokê me gişkî şikênandin. Di kîjan tarîxê de heye? Em vî dijminî şermezar dikin. Ew emşat in, ew ereb merebê cem xwe gişkî li wê derê gişkî qelew kirin û şandin. Kê proja xwe, fikreya xwe yê Osmanlî pêk baniyana, ema bi saya şervanê me, bi saya şehîdê me dîsa jî paşda vegeriyan û ti carî jî dayik, em dayik em samih nakin, em nirxê şehîdê xwe em qorî dikin, nirxê şehîdê xwe. Heger ku em hîro li vê derê ne, em vê derê berxwedaniyê dikin, em ji bo nirxê şehîdê xwe, em ti carî nêlînin dijmin were sînor derbas ke û bi balafirê xwe û zarê me ê medenî jî hene li wê derê sivîl, em bêjin mezelê sivîlan û ê şehîdan em ti carî nêlînin. Em ê heta ku va seriyayê li ser me yî sax e, em ê nirxê wan biparêzine. Nirxê wan em ê biparêzine. Bira Erdoganê qirêş baş zanibe. Destê te sax bê Xwedê sebrekê bidê we yadê. Bi vê êşê, bi vê gotinê zarokên ka zarokên xwe fedayî vê axê kirin ji bo ku qirêja herî li ser rûyê erdê wekî çeteyên DAIŞ'ê, wekî çeteyên dagirkeriya Tirk tune bikin. Di roja îro de jî dagirkeriya Tirk çeteyê xwe perwerde dike û rê dike herêman ta ku aramî û ewlehiya heyî li vê derê binpê bike û tune bike. Lê ruxmî vê yekê jî dayikên temenmezin, dayikên şehîdan bi israr in ew ê ti carî bêdeng nemînin li hemberî vê yekê. Israra wan ew e ku di bajarên dagirkirî bi tevahî çi Girê Spî û Serî Kanî û Efrînê be her wiha bajarê Minbicê bi tevahî ji destê çeteyên dagirkeriya Tirk bikeve û her wiha li şervanên vê axê were zîvrandin. Belê hêvîdar spas ji bona beşdarbûna te.